یەکەمین هەفدیتنا خانما یەکەم یا ئەمریکا فێرست لیدی ژیل بایدن لەگەڵ کێ بوو زانن لەگەڵ خوێندەکارێکەش ڕۆژاوای کوردستانی ji bajarê Efrînê bû. Jill Biden pisporeke perwerdeyê ye, salên dûr û dirêj di nava sektora xwendinê de jî kar dike û niha jî dibêje piştî ku bû First Lady jî dîsa wê re di warê perwerdê de bixebite. Keça ji Efrînê Faize Xerîb piştî ku bajarê wê hat kete bin destê Tirkiye û çekdaran neçar bû weke gelek kesan koçber bibe û xwendina xwe nîvco bihêle li pey xwe bihêle. Faize destpêkê çû Tirkiye piştre jî tevî malbata xwe koçberî Amerîka bû. Ji ber bavê wê wefat kiribû neçar bû mecbûr bû ji bo debara malbata xwe bike li markêtekê kar bike. Piştre li xwendina xwe vegeriya. Ji ber serkeftina wê di xwendinê de xanima yekem ya Amerîka Jill Biden hevsera serokê Amerîka Joe Biden pêşwaziya wê kir û pîrozbahî lê kir û serkeftin jê re xwest.